Berî çar rojan saytê kompaniya Zêd Media bi êkcarî hate dayê xistin. Derencamê vê çendê bi kojmê zêdetirî 10 milyon dolaran ziyanên madî ber bi xelkê parêzgeha Duhokê keftin. Ed niha de hîç beşdarbûyek neşêt daxwaza mafê xwe biket, ji ber ku beşdarbûyan hîç girêbestek gel kompaniyê îmza nekiriye. Eşên bêj me tab sadihan saytoyê teyn heta nikey jî hindek pênc rojo êd mayîn hindek 10 rojo hindek bû heyvekê bes ya ji xwe re berbelavtir lê hatî zêd mîdya bû ew jî du heyvûnî bû sê heyva berdewam bûy. Ev e ewil sayte ku hosa xwe bigirîtin do porekê ke ber meselen sîh wereqa tu dê daxil bî rojane do çend reklameka dete te yan jî çend peyceka dete te ku tu like bike yan subscribe bike Wisa xwe diyar dikir ku ev şerîke şerîkeka reklamî ye, da şexs hizir biketin beramber vê reklamê poreyê werdigirîtin. Sayt cîhanî hatiye girtin çimkî çend şexseka bû piştî geştîne faydê xwe êkcarî ya girtî û wek ku maf kes neşê daxwaza mafê xwe bike çimkî şerîke çi eqd negirêdaye digel çi kesa. Aborînasek jî dibêjît ev e cara êkênî ne ku xelk dikevîte davên kompaniyên wehmî yên hindek bêwijdanan. Û kujmên pare yên mezin di vê rêkê de peder diçin û verêjên aborî û civakiyên xirab li dîv xwe dihêlin. Ewa ku di van çend roja de peyda bû tête xemlandin bi nêzîkî 10,000 bikirên yan pişikdarên vî siyasayetî bûn û kujmê hate xemlandin li dîfindek pêzanîna ser û 10 milyon dolara zerer û ziyan li xelkê parêzgeha Duhokê ketiye. Hikûmet viya bîtin her saytekê bi vî rengî reklamê biketin, dîvşonek bo bête kirin. Her saytekê hebîtin ku şikil ser û guman ser bîtin, hikûmet û wezareta gihandinê wî lînkî dayê xîtin, dîsanekê hişyariyê bidete xelkê. Dîsanekê jî her layenekê bazirganiya elektronîk kirîn û firina pareyê biketin, heger bengêka navendî an kompaniyeka daraya tomarkirî li Herêma Kurdistanê nebîtin, xelk reftarê digel neketin. Yasanasek jî dibêjît, Li Herêma Kurdistanê mameleyên elektronî nehatine rêkxistin û ta niha hişyariya yasayî li dev xelkê me peyda nebûye û me pend û wane ji serborên pêştir wernegirtîne. Yanî tu sekê mesela şer'î hemî zanayên me dibêjin ev e ne mameleka dirust e û heram e û ya cayîz nîne. Tu sekê layenê yasayî Heta nû ke li Herêma Kurdistanê bi yasa nehatiye rêxistin ev mameleyê elektronî. Te sibayî demê biçîktirîn arîşe bû te çê dibît tu te layenekê peywendîdar nîne ku tu hewara xwe bo bey. Heta layenê baweriyê jî yanî tu dê çawa şêy parek yan ku ji mekê dînara daniye dev kesekî bêyî wergirtina mistemsekeka baweriyê ya bawerpêkirî. Eger kesekî pêzanîn jî ser va sê layenan nebin ê pa divêt bi xwe wane ji çend deha carê dîtir welgirt bît. Ku ev mamele hatine kirin û parê xelkê hatiye dizîn û ev e ne carekê û ne du cara xelk di vê kunê de hate pêvedan. Bêkarî û bêbazarî û berdewamiya qeyrana aborî li Herêma Kurdistanê berê beşeka gencan daye mameleyên elektronî. Ev e demekî de ku pitiriya beşdarbûyan şilayê şer'î û yasayî û gerentiyê ve Şarezayî di van mameleyan de nîne. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Dihuk.